سروک مهپ دولت باخ چلی گوت بو بانگا چکدانینه یا عبدالله اوجلان جبو یا پگیجی ترباست به لسر آخفتن آوی هف سروک دم پارتی تنجر باکرهان دیار کرنا آرمانجا بانگا اوجلان دبیجه نکاره وانه و مخاطب جی نهون مخاطب دیارن گوت هف سروک دم پارتی پشتی بانگا دانینا چکان آره بر پکک عبدالله اوجلان ایرو دست به چند سردان پارتی سیاسی کرن پارتیا دم پارتی یعنی دم پارتی لپارلمان ترکیه کمین سردان ویج بو پارتیا MHP بو تنجر باکرهان و سروک گشتی MHP سید اصلان پشتی افدیتنه کنفرانسه که روزنامه‌وانی ساز کرن باکرهان گوت اشکره به اوجلان د بانگا خدا بحثا کرد ne kadar kapsadığının muhatabı bizler değiliz. Em ne mixatabe ve yekene ko bêjin banga çekdanînê kîl û xwe digire. Em ne nûnerê hêzên Sûriya Demokratîk in. Em tiştê ku me xwendiye û me fehm kiriye dibêjin. Bang behsa aştî û demokrasiyê dike. Bang ji bo civaka Tirkiye dibêje pirsgirêkên xwebawayekî demokrat çareser bikin. Ya rast awa ku hûn pirsê ji mixataban bikin. Nameya Ocalan çûbû û bersiva wê nameyê jî hatibû dayîn. Jiber ku em nizanin di wê nameyê de çi hatibû nivîsandin û bersiva wê çi ye. Nekarê me ye em bêjin ev bank ku derê yan heta çi qasî li xwe digire. Kapsadığını şimdi belirtmek bizim işimiz olmadığını söylemek istiyorum. Wezîrê Derveyê Tirkiye Hakan Fidan dibêje PKK nûnertiya Kurdan nake û niha li Tirkiye nikare metroyek ax jî kontrol bike. Hakan Fidan li Amman li paytexta Urdunê li gel wezîrên derveyên Iraq, Urdun, Lübnan û Sûriyê beşdarî lûtkeya ewlehiyê bû li wir axiftinek pêşkêş kir. Fidan behsa hebûna PKK li başûrê Kurdistanê kir got ew hewl didin hêzên hikûmeta rewa rakin ser piyan. Lê ji aliyê din ve li Şengalê komeke din ya PKK li ser sînorê Iraqê û Sûriyeyê komeke din li ser sînorê Tirkiyeyê PKK ne dibêje Iraqî û Sûrî li wê derê dibêje ev pirsgirêka wan e divê Iraqî û Sûrî pirsgirêka PKK li ser sînorê xwe çareser bikin. Nasıl ki DAEŞ Arapları temsil etmiyorsa çawa ku DAEŞ nûnertiya Araban nake PKK jî nûnertiya Kurdan nake. Ya yekem divê em vê cudakirinê bi zelalî bikin. Ya duyem PKK niha li Tirkiye nikare metre çargoşeyek ax jî kontrol bike û dagir bike. Lê li beramberî vê ji sêyan yekê Sûriye dagir kiriye û dest daniye ser çavkaniyên enerjiyê. Li Kurdistana Iraqê 700 gund dagir kirine. Sincar û hinek cihên din dagir kirine. Di encamê de dixwazim balê bikişînim ser vê yekê ku ev pirsgirêk tenê ne ya Tirkiye ye, ya Iraq û Sûriye ye û heta li Îranê jî komên çekdar hene û pirsgirêka wan e jî. Ev pirsgirêkeke herêmî ye. Em bi kîjan metodolojî û nêrînê diçin ser Daişê û dibêjin, divê ev bi heman awayî ji bo PKK jî bêkirin. Me mijara ku pêwendiya wê bi me re heye çareser kir. Lê kî dê li dijî PKK li Sûriye û PKK li Iraqê tekoşînê bike. Li Iraqê di demekê de ku komên çekdar tev bigerin, kî dê pere û weberhênanê bîne. Em hewl didin hêzên hikûmeta rewa rakin ser pêyan. Lê ji aliyê din va li Sincarê komeke din a PKK û li sînorê Iraq û Tirkiye komeke din a PKK heye. Helbet birayên me yên Iraqî û Sûriyeyî li vê derê ne. Ev mijara wan e. Em bi wan re di nav hevahengiyeke nêzik de van mijaran bi rê ve dibin. Weke Daeş.